Hişê min nehoş ev behişta dilo. Ew çima Şengalê naparê? Ev neşe bersivê. Li ser komkujiya Şengalê salek derbas bû. Beriya salekê îro çeteyên DAIŞ'ê yên hov êrişî Şengalê kirin. Gelê Şengalê ku bi pêşmergeyên PDK'ê bawer bûn, ji aliyên wan ve hatin terikandin û bi qetlîamê re rû bi rû man. Temaşevanên hêja ka gon dibînin em li Rabîa ne. Pêşmergeyên PDK ku de diçin ku de? Çima Zaxo çima? Ew çima Şengalê naparêzin? Em neşe bersivê bidin. Pêşmergeyên PDK'ê li şûna Şengalê biparêzin, li wesayîtên xwe siwar bûn û berê xwe dan Rabîa û Hewlêrê. Li gel pêşmergeyên PDK'ê Şengal terikandin, heft PKK'iyên li Şengalê ji bo gel ji komkujiyê xilas bike, li hemberî çeteyên DAIŞ'ê li ber xwe dan û sedhezaran Êzîdî ji qetlîamê rizgar kirin. Piştî berxwedana heft PKK'yan şervanên YPG û YPJ'ê xwe gihandin hawara Şengalê û ji bo xilaskirina sedhezaran ber bi Rojava ve korîdora mirovahiyê vekirin. Piştî 24 saetan endamên PKK ji Çiyayê Qendîlê daketin û ji ser Kerkûkê derbasî Şengalê bûn. Wekî encam ji ber pêşmergeyên PDK'ê Êzidiyên Şengalê terikandin, 7000 Êzidî ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve hatin revandin û tevî zarokan sedan mêr hatin qetilkirin.